Hizra parastina kelepûr û kultûrê kurdî ji windabûnê kir ku hezkirina jinek ji gundewarên Terbespiyê ji filiklor re bibe egera bi sedan tiştên kevin ser dirêjahiya salan bide hev. Lewma xwest ku pêşengehekê di mala xwe de veke. Ev şeş salê min e bêhtir ez lev dime hevdu û bi Xwedê min lev dane hevdu û kêfa min ji wan re tê û ez lev dime hevdu ez kime kom û ez çê dikim. Ji bo winda nebê. Ji bo kêfa min gelekî û li heya çika min de ye ez dayîmen ez vê çikê bînim. Ez dirazim dirabim bîra min ez dibim hê jî bikime kom û jê naveqetim jî mesela heta sax im ez dibim hê bidim hevdu. Ev pêşengeh bû cihê balkêşî û dilxweşiya beşdaran. Êdî wan bi şanazî spasiya wê jinê kirin. Her bi nerîna wan jî karekî wiha ne tenê dikeve warê parastina dîrok û kultûrê, lê belê dibe yek ji awayên danasîna neteweyê kurdî bi şêweyekî hunerî û ciwan. Ev pêşengeh hanê ya ku di gundê Maşoqê de çêbûyî bi rastî pêşengeha gelekî pêşketî ye. Pêşketina hemî miletê cîhanê ji kulturê wana ke dest pê dikê. Ev pêşengeh hanekî bêhtir kultur tê de peyda bûye û em gelekî spasiya vê keça kurd dikin. Beşdara xwe di himbêza dehan salên berê de dîtin û rojên berê bi yek hizrê di bîra wan de çûn û hatin. Dema ku em va pêşengeha em dibînin, em dibînin bi bav û kalê me bê çawa jiyana xwe bi hewqasî zehmetî dikişandin ji bo xatirê Demê xwe û rojê xwe derbas kirin. Rast e hingî gelekî zehmetî dikişandin lê belê dilê wan nêkê gelekî xweş bû. Ev ne cara pêşî ye ku pêşengehên bi vî awayî li Rojavayê Kurdistanê li dar dikevin. Nexasim di van salên dawî de. Aştî Tîştê Rûdaw, ji gundê Maşoqê ser bi bajarê Tirbes.